ez rawinstırkım ji bo bernameyeke taybet em li navenda giştî ya Saadetê ne mêvanê me jî serokê Saadetê yê giştî Mahmud Arıkan e. Gelekî spas başkan ji bo ku we hem dem veqetant hem jî ew derfet bo me pêşkêş kir. Ben de çok teşekkür ediyorum. Ez jî gelek spas dikim hûn heta vir hatin û ev derfet dame ez spasiye we û hemû xebatkarên kanala we dikim. Çok teşekkürler. Çok incesiniz. Bi îzna we dixwazim bi vê yekê dest pê bikim. Bi nêrîna we Tirkiye niha berev bi kova diçe çi li navxwe çi di warê polîtîkayê derve da qeyrana aborî berdewam e pirsa Kurd helbet em ê firehtir li serê wî bisekinin lê weke partî xalên ku hûn lezgîn dibînin çi ne bo çareserkirinê. Ez benî gotineke xweş a jinên Anatoliayê heye dibêjin ez bi xema duhra nikarîm serê xwe deynim ser balîfê. Em li welatekî wiha dijîn her roj pirsgirêkên nû her roj derdên nû îro hûn bi pirsgirêkekê re rûbirû dimînin hûn dibêjin gelo ez ê vê çawa çareser bikim hê çareser peyda nebûye roja din hemû bi mijareke din û tengasiyeke din re şiyar dibin. Helbet ev aliyê valayê qedehê ye lê gava em li dîroka Tirkiyê dinêrin me gelek caran serdemên wisa dijwar û her wiha bi asteng derbas kirine. Lê em milatekî wiha ne ku her tim bi feraset û aqilê selîm tevgeriyane û me ev tengasî derbas kirine. Ez dîsa dibêjim ku em dikarin vê serdemê de demeke nêzik de derbas bikin. Lê ji bo vê yekê divê hilbijartin çê bibin. Divê pergala niha da pirsgirêk ne ku çareser dibin. Her roja mîna aşîtê mestir dibin. Mîna gûkeke berfê ku li serê çiyê dizîvire ber bi jêr ve tê. Pirsgirêk jî bi vî rengî têne serê me. Hilbijartin li Tirkiyeyê daxwazeke mecbûrî ye. Eger hat hûn bûn desthilat, sê xalên lezgîn çi ne ku hûn dê çareser bikin? Pirsgirêkên ku em ê pêşî çareser bikin ya yekem divê em têgeha edaletê azad bikin. Divê em Tirkiyeke wiha ava bikin ku edalet ji bo her kesî bi awayekî wekhev were pêkanîn. A du duyan em rêveberiyeke ku giringiyê dide liyaqetê şiyanan ava bikin. Ya sêyan jî derbaskirina krîza aborî ye. Lê ev hemû bi xala yekem ve girêdayî ne yanî bi pêkanîna edaleta kamîl. Hûn pirsa Kurd jî dibin sernavê edaletê de dinirxînin? Tabii ki yani adaleti özgürleştirmenin bir alt kırmızı. Helbet, azadkirina edaletê gava wê ya jêrîn azadkirina mirovî ye. Armanca me jî azadkirina mirov ew e ku hemû gelo hemû mirovên li ser rûya erdê ji edaletê bawer bikin û bi awayekî wekhev seredarî li gel wan bêkirin. Ev ne tenê ji bo Tirkiye, ji bo herêma me hemûyê jî digunce. Eger em de herêma xwe de edaletê rast ava nekin, di hinek astengî dîsa derkevin. Ji ber vê yekê, gava em li destpêka nêrîna netewî dinêrin, armanceke me ya cîhaneke nû heye. Pergala cîhanê îro jî yek ji sedemên serekê ye ku edalet li welat û herêma me bi kamilî neyê pêkanîn. Ez difikirim ku armanca dawî divê avakirina cîhaneke nû be. Bi ya we çi xeletî hatin kirin ku pirsa Kurd 100 salin heta vê derê hat? We got pirsgirêka sed salî. Berî her tiştî çi xeletî di nava sed salî de hatibin kirin divê îro neyên dubare kirin. Eger pirsgirêk gihişt be vê astê sedem xeletiyên heta îro ne. Di sala 2026 de li Tirkiyê hîn jî axiftina li ser vê meseleyê ji bo me kêmasiyekî mezin e û rewşeke negetîv e. Gava hemû cîhan ji bo tekoşîneke mezin amade dibe, nîqaşkirina li ser maf û azadiya mirovan di axa me de pirsgirêka herî pêşîn e. Dema ez ji pencereya nêrîna netewî lê dinêrim divê em bi bîranînên erênî nêzîkî meseleyê bibin. Di sala 1969 de dema rehmetiyê Mamosta Erbekan nêrîna netewî da dest pê kirin, wî her tim digot ku divê maf û azadî ji bo hemû mirovan bi wekhevî werin dayîn. Îro jî em dibêjin li Tirkiye kîjan gel dijîn divê hemû bigihêjin mafên wekhev. Mafê Tirkî çi be? Divê mafê Kurdî jî Çerkes û hemû gelên wê jî ew be. Em her tim diparêzin ku piraniya wan nabe sedemê mafekî serdest. Em dibêjin mafê piranî çi be? Divê yekêm netewêyan jî ew be. Me her tim digot, em nikarin bi sernavê ewlehiyê li meseleya Kurd binêrin. We got 100 salin çareser nabe.
Çima çareser nabe ji ber ku her tim bi çavê ewlehiyê lê hatiye nêrîn divê em meseleyê ne wekî pirsgirêka nasnameyê lê wekî pirsgirêka edaletê were dîtin li şûna ku daxwazên mirovan bi xema ewlehiyê werin tespîtkirin tepsandin divê em wan guhdar bikin wan fêm bikin gava em vê meseleyê dixin ber terazûya edalet û wîjdanê gava em ferqî dixin navbera mezlûm û zalim û gava em benda biratiyê ava dikin gelek tişt çareser dibin. Çi guherinên yasayî bibin ew ê Kurd jî Türk jî razî bibin bo çareseriyê? Terörsüz Türkiye başlığının Me gotibû ku sternavê Tirkiye bê teror negatif e. Tenê li ser terorê çareserî nabe. saha analizinin doğru yapılmadığı Heger we wê roja din li şûna vê sternavê Tirkiye ku mirov têde de bijîn bikirana, heger we hemû bêhiqûqiyên ku li Tirkiye hene banîna ser maseyê, meyê encamekî baştir bigirtane. Di dîtina Partiya Saadetê de çar sernavên mafan hene. Ya yekê mafên ji dayîkbûnê ku em dibêjin eva mafên bingehînên mirovan e. Ya yekem mafê jiyanê ye adûdiyan jî mafê parastina rûmet û namûs û neslê ye. Divê qanûn li ser vana bêne çêkirin. Ya sêyan jî mafê mulkiyetê yanî mal û milkbûnê yanî Türk û Kurd û Çerkez û her kes karibe bibe xwedî mulk. Ya çarê jî mafê parastina aqil e. Yani ya pêncem jî azadiya bîr û bawer û xwe îfadekirinê ye. Mirov divê bikaribin bi saxlemî bi baweriya xwe bijîn. Em vê jî dikin çar parça. Azadiya îfadeyê û mafê avakirina rêxistin û komeleyan û her wiha azadiya jiyana li gorî baweriyê. Perwerdeya bi zimanê zikmakî di formülasyona we da li ku ye ji ber ku ew jî mafekî rewa ye. Nêzgahiya Saadetê çi ye di warê vê mijarê de? Efendim bizim Saadet Partisi olarak bakış açımız ana dilin Nerîna me wekî Partiya Saadetê ew e ku divê herkes bigêje azadiya fêrbûna zimanê xwe yê dayîkê. Ziman û bawerî mafên bingehînin û divê mîkanîzma hînbûna wan were avakirin. Ez behsa tiştekî ji dervê perwerdeyê dikim. Yanî divê mirov karibin perwerdeya zimanê xwe bistînin. Eger ez bixwazim Kurdî hîn bibim yan Çerkezî, çawa saziyên İngilîzî û Erebî hene, divê ev jî hebin. Eger daxwaziyek jî hebe nabe ku mirov vê nedîtî bike. Di derbarê perwerdeyê de jî zimanekî fermiyê Tirkiyeyê heye kes li dijî wê dernakeve. Lê divê pergala perwerdeyê wiha were dîzayn kirin ku mirov karibin Kurdî jî hîn bibin. yani eğitim sistemini ona göre dizayn edilmesi gerekiyor. Hûn weke partî di nava komîsyonê de jî cî digirin. Ew pêvajoya ku nav hatiye lêkirin Tirkiyeya bê teror. Bi rastî jî bi aqlekî dewletê yê çareseriyeke rastî ne yan em dîsa bi paşxistinekê ve yan jî bi tiştekî din ve robirû ne. Hûn çi dibînin? Min bank lê hikûmet û hevkarên wê kir ku dilsoz bin. Min got, eger hin dilsozin, werin em rûnin. Lê ji wê rojê ve li Tirkiye gelekî bêhiqûqî berdewam dikin. Birêz Baxçelî got bila Ehmed vegerin. Demirtaş azad bibe. Lê we bi qeyûm şaredarî ji destê Ehmed girtiye yanî Ehmed Türk. Heftiyek şûn da we ew bir Şanlî Urfayê û ji bo aştiya du malbatan û we ew xiste nava şandeyê. Lê hê jî venegeriyaye ser karê xwe. Dilsozî, semîmiyet ew e ku Ehmedê duyem yanî şaredarê Esenyurtê Ehmed Ozer jî wek girtiye tam kar diket ser serê wê. Ama we 6 salên din ceza li wî birî û derbarê Selaheddîn Demirtaş da desalat, opozisyon, hevkarên desalatê hemû dibêjin bila azad bibe. Lê nexwekî wî girtiye, biryarên dadgeha Magazakonê heye, dadgeha Ewropa li Holê ye. Eger hûn ji pencereyeke tank lê binêrin, ev pirsgirêk çareser nabin.
ام د ناوا وی کمیسیونê de ne û em dixwazin ke dame hebe lê divê AK Partî wêrekiyê nîşan bide û dakeve qadê. Ez dibînim ku endamên komisyonê di rewşekî dijwar de ne ji ber ku نێرina partiya we çi ye li serweyekê ku Tirkiye jî di nava rêveberiya Xezeyê de cî digire? Türkiye'nin mutlaka yer alması gerekiyor ama İsrail o masada yer almaması gerekiyor. divê Tirkiye hebe lê divê İsraîl li ser masayê nebe. Eger her du hebin ev ne rast e. Divê em di polîtîkaya derve de xwedî kesayet bin, ne li gorî konjonkturê. Serokwezîra İtalya Giorgia Meloni gotine got ez matmayî mam. Divê me ew gotin bikira. Wê got bingeya Amerîkiya li Încirlikê astengiya herî mezin e li ber çareseriya pirsgirêka Kurd e. Divê me bi gota radarên li Kurecikê agahiyên didin İsraîlê. Divê em vê yekê çareser bikin. Meloni û Serokwezîrê İspanya Sanchez gotinên ku me nekirin wan kirin. Divê rayedarên Tirkiye vê sekina bi kesayet nîşan bidin. Eger em vegerin mijara berê, çi merc û şertan kir ku Devlet Bahçeli heta vê qonaqê were? Yaklaşan tehlikenin karşısında sağlıklı bir şekilde durabilmek için de Ji bo ku li hemberî metirsiyên derve mirov bi saxlemî bisekine, divê pirsgirêkên hundirîn çareser bike. Birêz Baxçelî ev dît û însiyatîv girt. İnsiyatîveke mentiqî ye lê belê kêm e. Ji ber ku saziyên din bi kamilî têde nînin, metirsî nêzik dibe û metirsî ew hişmendiya ku axa Firat û heta Nîlê wek axa İsraîlê dibîne, ew metirsî ye. Kirêgirtiyê wan jî Amerîka ye. Aqilmendê wan jî İngilîz e. Birêz Baxçelî ev dît, me jî piştgiriya xwe nîşanî wî da, lê divê em biaxivin ka em çi qasî serkeftîne divê de. Bu sorunu çözmekle alakalı mesafe alabildik. Bunun üzerinde uzun uzun konuşulması gerekir. Peki. Şu son günlerin Di mijara mafê hêviyê ji bo Öcalan da nêrina we çi ye û partiya we dê çi refleksiyê nîşan bide li ser ev babetê? dönük sizin refleksiniz ne olur? Min di destpêka bernameyê jî de hiştere got, eger em edaletê bi giştî ava nekin û tenê ji mafê hêviyê yê Öcalan dest pê bikin, em nagihêjin encamekî baş. Me wekî Partiya Saadetê got, gava we habûr kir, di civakê de berteka mezin çêbû, pêvajo xirab bû. Lê li vir jî metirsî heye. Em di serdema teknolojiyê de ne, bila Öcalan bi vîdyoyê jî be, bi komisyona pêncî û yekesî re biaxive. Lê wan got, na, divê mirov herin wê derê, biçin îmiraliyê. Eger hûn çareseriyê tenê daxin ser mafê hêviyê yê Öcalan, hûn bişkoja yekema îşligê xelet didin girtinê. Lê belê, divê em mafê hêviyê yê 86 milyon mirovan bînin ziman. Ew jî bi dawîbûna terorê û avakirina Tirkiyeke ku Türk û Kurd tê de bi aramî bijîn. Eger em vê tenê wekî mafê hêviyê yê Öcalan bibînin, encamekî baş dernakeve. Duh, rayedarên MHP gotin ku em ne tenê ji bo Öcalan, lê belê ew ji bo hemû girtiyan e. Ev nîşan dide ku hinek tişt dê rû bidin. Divê mirov gotinên xwe baş hilbijêre. Ji ber ku medya civakî dikare her tiştî manîpûle bike. Li Tirkiye hemû ew derdorên ku xeweke ummetçî pênase dikin, demek û mijartê ser Kurdan hemû dibin yek û dijî Kurd û li netewperestiyeke Tirkbûnê asê dimînin. Nêrina we çi ye? Çima biratiya ummetê bo Kurdan jî nîne? Demek ki o savunan insanlara yeterince oy desteği vermiyorlar. Nexwe ew nedilsozin. Bugün maalesef bu Mixabin îro, siz de güldünüz ama böyle bir em bi rastiyeke tal re rûbirûne, armanca me azadkirina edaletê û azadkirina baweriyê ye.
adaleti özgürleştireceğimiz hedefinden Di bahsediyoruz. pêşiya baweriya me de İnancımızı özgürleştirmek. Bizim prangayên mezin hene ez bawer nakim ku îslam bi rastî were fêmkirin tenê di şikil de maye şekil dini, şekil çekten bazı şeylerin çözüldüğünü, lê di hişmendiyê de kêmasî hene. çok ciddi eksikler olduğunu Mela di gutarên xwe de dibêjin işte Arap'ın acemi Arab ne li ser Acem serdest e, ama aşağıya inildiğinde lê gava datkevin xwarê cümlelerini ji bo Kurdan dibêjin hûn hîn xirabtir dibin. bugün sadece Tenê bi mizgeftan û îmam xetîban ev hişmendî çê nabe. sadece ilahiyatları artırarak o şuur Divê mirov neteweperweriya Atatürk parêziyê û demiyorum sadece dîndariyê azad bike. bir problem var. Bunlar Van nirxan di sed salî de vala kirin. Atatürkçüyü de özgürleştirmek. Niha dîndar kî ye, değerler o kadar çok jadperist kî ye, o kadar çok her içerisi tişt boşaltıldı tevlîhev ki, bûye. Bugün bir anlam ifade etmekten uzak. Yani bir dindar kim, Atatürkçü kim, milliyetçi kim çok farklı yerlere gitti. Li Tirkiye gelek cemaat û kesayetên olî dije Kurdiyekê tund dikin. Hûn weke partiyeke oldar nikarin bandoreke li wan bikin? Kesinlikle, kesinlikle. Biz şununla mücadele edeceğiz. Din alıp cennet satanlarla bizim işimiz olmayacak. Helbet em ê li dijî wan kesên ku dîn dikirin û cinnetê difiroşin tekoşîn bikin. İnceleyeceğiz ve gerçek Grupeke manada, wisa li Tirkiye ava İslam'ı bûye, yaşayan, em ê gerçek hişmendiya manada, rast İslam'ın ya ne İslamê olduğunu hakim ortaya bikin. zihniyeti hakim kılmaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz Pêxemberê bize me di hedisekê de Arap'ın gotiye Acem'in araba üstünlüğü yoktur. serdestî tenê bi teqwayê ye. Olması lazım yani bizim Divê nêrîna cemaetan ev be lê nijadperestiyeke veşartî heye. gizli bir ırkçılık olduğu Helbet em son hemûyan dönemde tawanbar genelde nakin gelek bi ferasetin lê hinek bi hêza medyaya civakî zimanê tû ji bikartînin. sosyal medyanın da gücüyle Prensîba nêrîna neteweyî ev e. bunu istismar ettiklerini Em mirovan dikin du parça. şiddet dilini kullandıklarını Yên görüyoruz. saadetî Biz hep şunu yaptık yani biz û yê ku li benda görüşümüzü dorêne ku prensip bibin olarak ikiye saadetî. ayırırız. Birincisi Saadet Partisi. Em ji bo wan İkincisi Saadet kesên Partisi ku olmak için sırasını bekleyenler li var. benda dora xwe mane Sırasını bekleyenler bi insanlara da zimanê şefkat diliyle, şefqetê nasihat diliyle, her wiha iletişim nesihetê iletişim peywendiyê sağlamaya ava dikin. Bu inancımızın da bize emrettiği bir Em metot. fermana baweriyê me ye evahan lê kadroên me dikarin vê serkeftinê bînin. Üzülerek görüyoruz. Kurmasına bizim yardımcı olmamız gerekiyor. Em vegerin Tirkiye. Helbet niha tu hilbijartin di rojevê de nînin. Lê dawiya dawî ew ê roja hilbijartina jî carekê din were. Weke Saadet çi hazirîn ve hene û projeya we çi ye bo hilbijartinê pêş? Arayışlarınız ne yönde? Yeni yolla ilgili Biraz önce ifade ettiğim gibi ittifaklar kaçınılmaz bir talep. İttifaklar olmalı. Hevpeymanî Hiçbir partinin daxwazeke mecburî ne. girilebilir. Bêyî hevpeymaniyan İddiam yok ama bir helbijartin nabe. söylemlerimin tamam bulabileceği. Ez dikarim bê hevpeymanî jî bikevim hilbijartinê da ku mesajên xwe bigihînim. Lê em dixwazin encamekê bigirin. Di sala 2027 de dê hilbijartin çêbin li Tirkiye. Em bi hemû partiyan re daxivin. Türkiye îro partiya herî mezin partiya bêbiryaran e. Girseyeke mezin heye ku ne di desalatê de ne jî di opozisyonê de bersiva xwe nabîne. Gerek iktidara, gerek de ana muhalefet partisi. Em li rêyeke nû hevpeymaniyeke nû digerin. istediği cevabı Di alamıyor. destpêka 2027 de dê gavên berçav bên avêtin. Arayışındayız. Yeni bir ittifak arayışındayız. Partiya Saadetê Gerçekleşebilmek için son derece dê bibe müsbet, pêşengê vê hevpeymaniyê. görüşmeleri yapıyoruz. Muhtemeldir ki Heta niha di peywendiyên me de tu pirsgirêk nînin. Herkes dikare li ser heman prensîpan yeni ittifak were bahev. kuracağız. Saadet Partisi de bu ittifakın öncülerinden biri olacak. Di nava lîsteya we ya tifakê de hiç partiyek heye ku hûn bêjin em pê re nayên İlke bahev? ve prensip bizim hep ben söylüyorum. Her partiyle oturup konuşacağız biz. Yani ne kadar Prensipo Türkiye'de reges parti var. ez bi her partiyê re daxivim. Orada da bir
Li Tirkiye sadonot bu 200 partiyên siyasî hene, em xwedî wê baweriyê ku bi her kesî re rûnin. Di dîroka me de CHP û MSP ku digotin qet nayên bahev, di sala 1974 de hatin bahev û tevgera Kıbrısê kirin. Uyguladığı ambargo karşısında Türkiye'deki Amerikan üslerine biz el koyabilmişiz. Milliyetçi Hareket Partisi ile o zamanki Adalet Partisi ile bir araya Me bingên Amerika girtin. fabrikalarla donatmışız. Me bi MHP û Adalet Partîsî re 200 kargeh ango fabrika ava kirin. Me bi Tansuçîler re hevkarî kir. Bugün de bu prensipler ve ilkeler çerçevesinde her partiyle otururuz, konuşuruz ve ittifak yapabiliriz. 3 tane bizim temel prensibimiz var. Birincisi önce Sê prensîpên me hene. ortaya koymak lazım. Ne demek? Yek, politikaya li ser bingeha axlaq û manewiyetê, yani mafê Türk û Kurd û Çerkes, 2026 bütçesinde 2.75 trilyon a duyan faiz ödeme yapacağız. modeleke geşepêdanê ye li ser hilbirînê jî beremanînê li dijî faîzê. Bunun olmadığı üretimden A sêyan jî politikayeke derveya bi kesayete divê em mafê Kurdên Sûriyeyê ne bi tombarak ve. Bi Kurdên Sûriye bixwe bi wan re biaxivin. olması gerekiyor. Bu prensipler çerçevesinde otururuz, istişare ederiz. Herkese bir yol yürüyebiliriz. Ez gelekî spas dikim bi rêzarikan pirsên min ew qas bûn. Eger hebe tiştekî hûn lê zêde bikin, kerem kin. Ben de çok teşekkür ederim. Ez jî gelek spasiya we dikim, ez pir şabûm, min dixwest em bêtir li ser mijarên bihêvî biaxivin. Ez hêvî dikim di demeke nêzik de gava pirsgirêk çareser bibim, ez car din we li vê derê mêvan bikim. Gelekî spas, dem baş. Bername me li vê derê bi dawî hat, heta carekî din bimînin di nava xêrê xweşî de.